Siyabend! Çiyayê Sîpanê Xelatê û meskenê Xeco Siyabend. Tirkî Subhan, Kurdî Sîpanê Xelat. Çiyayek volkanîk e. Piştî çiyayê Ararat û Cîloyê çiyayê herî mezin yê Tirkiyeyê ye. Bilindahiya wê 4058 e. Nav sinorê parêzgeha Bitlîsê û navçeya Adilcewazê ye. Kêlega Behra Wanê cînarê Agirê, Adilcewaz, Patnos û Erdîşê ye. Serê çiya ber teqîna wê rastiyek mezin lê çêbûye. Li serê çiyê du golên cemedê hene. Lê belê Çiyayê Sîphanê zêdehê bi evîna du evîndaran tê naskirin, Xeco û Siyabend. De tu rabe destê min bigre Siyabendo, min ji xwe re ber Çiyayê Sîphanê. Hindanê behra Wanê ne xwedê xira bike di canê me de kê Êlê Xecê divê Lola Sê Ahmedo serê Sîpan bişewite me dumanê Ne demê cire heywanê xwedê kî serê Sîpanê xelatê. Siyabendê gotê Xecike rabe, hêdê hêdê kezê biskê xwe vehîne ber de ser vî bînî, destê xwe bide destê min e, ez ê tev re bînim bavêjim serê çiyayê Sîpanî Xelatî. Xece bi dengekî bang kir ku te rabe, nekewe serê Sîpanê Xelatê. Xecê gotî Ne tenê çire heywanê xwedê kî be û xwe yê kuj ev. Xecûyê gotî Siyabendo tê em ez bixe gotin got. Ez ê serê Sîpanê li hêviya te bim heta kengî. Ez im, ez im, ez im, ez im, Xecê birîndarê te me ez im, ez im. Ber xatira vê eşq û evîndariya Xeco û Siyabend me bere xwe da Sîpanê Xelat. Ser gola Wanê de em derbas gundekî kêleka çiyayê Sîpanê bûn. Gundê Karzoxa. Derdorê çiyayê Sîpanê nêzîk pêncek gund hene. Lê belê ew gunde gundek herî mezin û kevnar e. Gundê paşayek kurd yê mezin Kor Hisên Paşa ye. Em destpêkê gund binasin. Kan te binasin. Ez Hecî Tahsîm xelkê Kazoxa muxtarê Mendresê, Mendres Mahlesî. Û hûn jî ser çavê min re hatine. Tu feyzê wa bî ser çavê min ser serê min re hatine ji ew ra heta vira. Hûn bi xêr hatine. Îro mêwanê Spana Xelat. Eh, îro ser çavê me re hatine. Belê ka bi me bijem. Ewel em hez dikin vê derê vê mintiqeyê gundê ya piçekî binasin. Wele gundê me yanî îsal em bê 70 sal e 80 sal e eva gunda ava bûye. Belê. Belê eva gundê hanî Polat bavê Mecîd Xoce. Belê. Bi tevê Memî bavê Memî Eyîb Eliyê Reso wana emrê wî gundî Mehmed Salih hebû şêx û emrê wî gundî standibû em jî xelkê Patnosê ne. Li Meciya em hatine em jî hatin bira bi wan sekinîn. Belê. Ayja eva gunda gundê Huseyîn Paşa bûye. Kor Huseyîn Kor Paşa. Huseyîn Paşa. Koşka wî tê de hebû. Ondan sonra hem koçerî bû hem vira bû. Awa lew sakî de em Gundê en qedîm ew ye gunde. Ha gundê me zû dane yanî gundê me belediyeliq e gundê me çar heb muxtar merkezê danin sê heb jî mehla danin heft muxtarliq e. Belê. Belê belediye başkaniyê me jî Şemskî ye. Belê. Peki tu hûn eslê xwe hûn çi derê hatine wê derê? Em eslê xwe em Sûrî ne. Em ji pêşiyê me dibêjin yanî dibê em ji Iraqê hatine. Ji Serwanê. Serwanê yanî Iraqê em hatine. Başûrê Herêma Kurdistanê. Em Kurd walî hatine yanî. Cizîrê hatine. Hatine vira êwirî ne êdî. Peki mirove Hewlêrê Serwanê wê derê hene? Ê tabî xalê min niha mala xalê min ew ye li Erbîlê ye. Mala xalê min zarî û Kerkûkê ne. Xalê min birî diya min ha. Belê belê. Niha li wir in. Tu sera wan de? Ez herû wan re xeber didim telefonî. Wale. Çi navê xalê te Silayek bû? Navê min Mele navê xalê min Mele Sulheddîn e. Mele Sulheddîn navê kurê wefat kiriye Mele Sulheddîn navê kurê wî Seywan e, Alan e, Karzan e. Zor selama min ji wan re heye. Ez zor selam li wan dikim çavê wan maç dikim. Derdorê Çiyayê Sîpanê gelek bereket e. Welatiyê vê derê bereketa Çiyayê Sîpanê ve jiyana xwe salane berdewam dike. Heta gelek welatî û bajêrê din jî têne vê derê xebatê pitat û kartolan kom dikin. Îro mêwanê Çiyayê Sîpanê Rojavayê Kurdistanê Kobaniyê hatine. Felek barî te nagerim bi malê dinê Ez ê seba wan çavê te werim kuştinê. Kesên ku ji ber şerê Sûriyeyê welatê xwe terîqandin hatine ji Rihayê cih bûne. Malbatên li vir ji bo debara xwe diçin cihên cuda û wek karkerên demsalê dixebitin. Yek ji wan Kobaniyê hatine wê derê kartolan kom dikin. Hezkirina te li dilê min neye şiştune. Bê tevî dilî min ra qederam tune. Were giriyê çavên barke vî dilî min îdî şake. Barê giran ji ser min rake. Were ez qurbana te me, were ez ê bê tenê me, were bê te nabime yar. Belê, kêleka çiyayê Sîpanê Xelatê û ya Siyabend Xeco wextê hûn dibînin gelê me kartolan yanê Pitatan sêwan derêxînin. Ca ez bêjim ew jî û Rojava hatine Kobanê. Ka navê te? Ketrîn. Wextê tu hatî tu çend salî bû? Wexta ez hatim mî çar salî bûm. Nihe? Niha çardeh me. Çardeh, deh sal e hatî. Erê. Tu bîra Kobanê dike? Erê. Tu hez dike biçî Kobanê? Niha naa. Xelat xweştir e? Naa, ji xelatê ne xweştir e. Ba. Erê. Kobanî hîn xweş e, bes niha ne xweş e. Ena niha hîn dorxin nebê loma. Peki zanî ew çiyayê he kişk e? Sîpanê. Rojê çend wê derê dişoxilin? Rojê 13. Niha 13 ne. 13. Yani çend pere dene we? He, rojê 400. 400. Têra we heye? He? Yani têra we diket? Na. Ne. Tu çi mektebî? Ez? He. Darim. Tu daxwaza te çi ye? Xeyala te çi ye? Xeyala min ez ew bim. Bibi çi? Sazdar. Sazdar. Erê. Dîlber te ez hiştim çima te ez kirim mîvanê xema ne dil bû tenê mi da te te ez kirime dînê sal dema. Te ez xepandim û te ez hêlam nava agirê socim ez wisa bûm te li min nepirsî sax im yan mirî me ez sax im yan mirî me ez tev derew bûn sozên te dan ez bê hal mam te guh neda ew kenê got mir dikenîm qet nizanî ne ji ya dila Te ne kir şerm û ne fedî, ne ji min zalim ne jî ji Xweda. Here çaxa te ez xepandim, agirê min dî bikevî nav de. Tev derew bûn sozên te dan, ez bê hal mam te guh neda. Ew kenê got mir dikenî, qet nizanî ne ji ya dila. Te ne kir şerm û ne fedî, ne ji min zalim ne jî ji Xweda. Here çaxa te ez xepandim, agirê min dî bikevî nav de. Saet xweş bî te. Sağ ol. Ka navê te? Navê min Lütfî ye. Lütfî ew qîza te ye? Erê. Ka me bêje hûn yanî çend sal e hûn hatine vê derê Xelatê, çawan derbas bû jiyana we, hûn hez dikin vegerine Kobanî? Xelatê bû şeş meh em hatine. Em dixwazin vegerin hema niha tu zanî yanî herb e û silametî tune. Seba wanî em niha naxwazin vegerin heta ku silametî çêdibe. Çend zarok hene? Heft. Çawan xwe dike yanî? Em îdare dikin işte. Dixebitin îdare dikin. Hûn hemû dixebitin? Erê. Peki Kobanî ve çi kar dikir? Kobanî dîsa me wanî em bêjin erda de şixuliyan, emaretê de şixuliyan. Yani dike bê emaletê yani. Û dengê kiza te xweş e, dengê te ji xweş e yani. Na. Ez ne sêz dizanim sêz bikim û ne dengê min xweş e. Erê. Peki yani hûn pêş de kî derê bûn? Em li Urfê de dinin. Urfayê. Erê. Urfa xweşbû ev der e. Urfa ji vir xweştir e. Wê derê cihê wer tena. Em li wir dinin ebû deh sal em li wir em hov newre goreyî wê em dibê yanî wir ji vir xweştir e. Em li wir yanî deh sal ne rû dinin e îştibin. Ema zarokê te hez nake em biçine Kobanî. He? Zarokê te hez nake vegerin. Hez nakin ez te silametî tune ji bo wê hez nakin. Silametî ev e ew jî hez dikin em jî hez dikin. Hemû silametî tune. Piştî jiyanê derdorê Çiyayê Sîpanê em derbas çîroka Xeco û Siyabend bibin. Mixtar, hûn ketine navbeynda Gola Wanê û Çiyayê Sîpana Xelat. Lê arê dane mesela gundê me mesela aha te dinhêrî dêna xwe dê li wan pê we dixuyî. Walî Sîpanê Xelatê ev meskenê Xecê Siyabend e. Belê. Ayja Xecê Siyabend çîroka wî jî heye yanî ew mesela wê. Belê zaten îro wekû gote Hemû gawan dîsa serê çiyayê Sîpan mij û dûman e. Binê wê mij dûman e, wê derê kêleka wê jî pez e. Beratî eva jî pez e lê. Belkî bereketa çiyayê Sîpan jî heye bû. Ê wellahî çiyayê Sîpan bi xwe yanî aliyê valî bereketa wî zêde tune av av tune. Avayî tune. Lê rûbarê walî yê aliyê tanzîtê yê aliyê şêbo û ewa hema saf av e. Yani Ve alı av çirin he alı tine. Eva rûbara av tine. Aliyê tî aliyê patnosê he. Aliyê patnosê zaf e. Şiwarê bav û serî xwe ser datînê, Jerbat Huse Cemalê Xecê difkirê. Peki tu derheqê çîroka yanî efsana Xecê û Siyabendê tu çi zanî ba bapîriya meziniya û te çi? Mezina bihîstiye zanî Xecê Siyabend Siyabend îtîm bûye li ba apê xwe bûye li Xelatê bûye gotina me wisa bihîstiye aja li ber heywana bûye jin apa wî apê wî tedayî lê kirine serê xwe hilda hatiye çiyê. Wexto xew dike qirarê nîvsetê Mila sîpar bi qelanên nêçakî wergîrdarê Li çayê xilatê li bera gula avê Şeş gavê ser xeca gulî sor û Seyd Ehmedê Zilîfî da têr xarê. Dîroka wan, çîroka wan vê derê dest pê dike heya. Îro roja me têt. Ca ku em guh bidenê çawan hatiye ziman, çawan heya îro hatiye. Belê em îro mêwanê Çiyayê Sîpana Xelat in. Hatiye çiyê. Wexta ku hatiye êdî li çolê xwe re nîçîr kiriye. Nîçîrvan bûye. A kekê xwe re bêjim ji wî piştî wî îja bavê Xizir çe xewnî. Bavê Xizir diçe xewnî dibê li miqatê xwe be dibê sadece ewa te destê heywanê çi ye. Anî jê re dibêje bavê Xizir. Ez jê re dibêje kekê xwe re bêjim eva jî dî wexta ku sa tê xecê dibîne. Li Terevangê, Terevang heye bira binê ew ê, binê sîpan da. Tê ew çadirek hebûye, çadir hebûne diçe xecê, xecê dibîne. Xecê dibîne, dilê wî xecê dikeve hev. Xeco û Siyabend bi bedewiya xwe navdar bûne. Xeco qîza axayê gund û dewlemend bûye. Siyabend kasib û nêçîrvan bûye. Her du evîndarê yek bûn. Lewra o wext jîhatî belayek mezin bûye serê mirov. Ew kesê navê Xecê bihîsti diço xwestina Xecê. Yek van jî axayê reş yê cînarê gundê wan bû. Axayê reş 40 salî bûye jinek hebûye. Hatiye Xecê jî xastiye. Babê Xecê ser hevî keça xwe daye axayê reş gotiye ew e axayek dewlemend û baş e Xecê tê pê xudan bibît. Xeberê reş zû giheştiye guhê Siyabend. Siyabendê gotê xecike rabe Hêdê hêdê kezê biskê xwe vehîne berde ser vî bêlî Destê xwe bide destê min e ez ê tev re bînim bavêjim serê çiyayê Sîpanî Xelatî Ay li hindamî bera Wanê De Xwedê qiran bikî çi can jê xilas nabê Ne tozê ne mijî ne dûmanê Hey de rabe kula dilê min tu Siyabend mêrxazek bedel sed mêran bûye. Hespê xwe siwar bûye hatiye gund Xecê pişt xwe siwar kiriye bere xwe daye Çiyayê Sîpan. Çiyayê Sîpanê dîsa xemilî yarê dîsa xemilî Bihar hatî gulê bilbil şekirî gulê bilbil şekirî. Çiyayê Sîpanê hemû wextên salê serê wê binê wê mij û dûman e. Nabînî lê delalê tu dil kevirî yarê tu dil kevirî diyê tu dil kevirî. Ka navê te? Ez Feyzî, xelkê Erdîşê, gundê Delo, Kurmancî, Tirkî Gultepe. Gundê me geçmişî wî 100 sal heye. 52 mal in em, em Pinanşî ne. Hûn hatine wî derê? Belê em ji Pinanşî ne. Bavê min, kalkê min dibêje dibe em ji aliyê Geverê hatine. Ema kîngê de hatine em nizanin. Hûn ji hatine bûne cînarê Sîpanê? Em hatine cînarê Sîpanê ne, em pişkek em Sîpanê dûr in. Em wan dibînin de? Tabii tabii em ema sibê rabin dibînin heta êvarê. Peki ya tu çiyayê Sîpanê dibîne çi tê te fikra we? Wellehî fikra me ev e. Ji wî çiyayî bilindtir vê mintiqa me de tune. Bo çi ilahî serê çiya min ji dûman e? Ê de ja eva gêşmişekî vî çiyayî heye. Yanî di Tirkiyeyê de çiyayî ha tune ne. Ağrı Dağı dibêjin ama eva daha çiyakî qedemî ye. Yanî çiyakî ku dinyayê de hatiye naskirinê de eva çiya Sîpan. Sibhan Dağ dibêjin. Yanî çiyakî ji wî eva çiya ez na tu herî nava Amerîkayê jî bêjî zanin. Jiyana Çiyayê Sîpanê zor zehmet bû. Lê belê Siyabend vê derê melewan bûye. Her derekê baş zaniye. Şikeftê de diman. Diçe Sîpan serê xwe datîne ser şoka Xecê û dibê xewa min tê ez ê razêm. Xecê sê heb gakowî derbas dibin. Du nêr Yek jî mêr bûye. Ew gakîyê zexm û pîr nehêlaye gakîyê cahil nêzîk ya mêr bibit. Vê gavê evîndariya wê û Siyabend hatiye pêş çavê wê giriye. Rondika wê ketiye ser lama Siyabend û hişar bûye. Gotiyê Xecê xêr bît, qey tu hatina gel min nexweş î? Xecê gotiye Siyabend, min dil neda te hişar kem. Sê ga kîwî hatine wê derê, ya mezin wekî axayê reş nehêlaye yê cahêr bişte nêzîk ga kîwiya mêr. Wê gavê tu hati bîra min ez xemgîn bûm girîm. Siyabend radibît dibêjît Xecê, Xeca min. Ew ga kîwiya bûye sebebê rondikê çavê te, ez ê biçim bikujim, cergê wê derxînim bo te bînim. Xeco hindî dibêjte Siyabend neçe, Siyabend diçît kewîte dû ga kîwiyan dikujît danête ser milê xo tînîte lali Xecê. Diçe tîkebanê davêje lê dixe wexta şer jê dike kêrî davêjte ew qoçê xwe lê dixe davêje binê darê. Aja Xecê jî pey wî xwe davêje binê darê. Her du jî wê derê wefat dikin. Demna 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 demna. Xecê qêrînekî dete çiyayê Sîpanê, hemû mexlûqatê vê dengê we hişar dibin. Gazê Siyabend kir. Serê çiyayê Sîpanê, binê çiyayê Sîpanê mij û dûman e. Kê bihîstiye? Kê dîtiye nêçîr nêçîrvani bikuje? Heywax heywax heywax. Siyabendê birîndar jî gazî Xecê diket. Xeca min a ya delal, çawa nebû mirazê min û te, ji xwe re li serê sîpanê xelatê çêkira konekê rind û delal meke. Melorîne hêstiran di ser sûretê sor nebarîne. Xec û kam sê Ba diketin siyabenda dukanê, dengê siyabendê qemînim. Berê xwe da wikine kevin wêne siyabendê malxirab biyanînim. Ta ke demû keve caba xeco dawiye di bêştê xeco. Tu wê berê xwe bide çiyayê sîpanê. Çendê werçepa çendê berxanem Tu vê rabe xwe binya berdinê ra bigeyînem Bicemîne werî sê heb gundam Kezî biske heb yara şanoxê heb xirarem Ev cawere serê ve girê bidem Berde çiya sîpanê gandim Siyabendê malxirapanê nabê re çi cam. Bele şabenî nekire gazî gundê Xico Hêwa senga li min hêwo. Min ji xêr û miradê Xwedê re min ê zanîba piştî min jî ka di dê serê xwe danî ser civaligekê. Destê xeca min ê tê rabe karê xwe bike karê bokaniyê. Serê xwe girê bide wila bam û hîzara min be fanê windaniyê. Çavê xwe kir bide ji gundanê wila bam û sibhaniyê. Sê cara henda vî serê min re were û here. Paşê ji min re dest dine wila we bin xêre were mala bavê xwe.